بریارە گۆ هەڵبژارتنên شارەداریان لە هەرێما باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریێ بێن لە دارخستن. li gorî karbidestên rêveberiya Xweser got hefteya bê de endamên Komseriya Bilind a hilbijartinan werin hilbijartin û dê amedekariya hilbijartinan were kirin. Li gorî bendên peymana civakî û gotûbêjên di civînên Encumena Gel a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê de têne kirin, biryar hat dayîn got hilbijartin weke qunaxa yekem ji bo şaredariyan li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê bêne li darxistin. Lê piştrastkirina dema darxistina van hilbijartinan bi amadekariyên Komîseriya Bilind a hilbijartinan ve girêdayî ye. û em li bendê ne got hilbijartin di navbera du heyanî sê mehên bê de ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê bêne li darxistin. Kolana Kurdên Sûriyê bi pêkanîna hilbijartinan geşbîne û di wê hêviyê de ne got ev hilbijartin xwestekê wan bicî bikin. Bes em dixwazin ev rewşa hanê bêhtir serkeftî bê. Taban wextê ku rêveberî hatî avakirin, ev sazî hanê divê ev sazî di xidmeta millet de bin. Li aliyekî din rûniştvanên Qamişlo doza zilalmendî û demokrasiya hilbijartinan dikin. Guhardinê gonî bên çêkirin wallah tişkî gelkî baş e. Ji ber em hêviyên got ev guhardinê hanê got daxwaziya millet got bikînin va saziyê hanê got ev sazî bi erkê xwe ramin. Rastî tu bikin neke fesad heye em hêviyên got evê kesê got bên got dengê vî gelî bikînin va saziya got karibên qedayê ser vê fesadê bikin. Hêviyê me û nerînê me em dixwazin yanî êk bê ser vî intîxabata الرجل المناسب في المكان المناسب. Divê însanekî munasib e têkevî ciyê munasib de. Gi heqê vê civakê bidê. Yani ev intîxabatîkî giringin ji me re. İntîxabatîkî pêşketin ji merhela şoreşê re. Em dixwazin yanî hêviya me ji vî milletî ge intîxabatê me sererast bin û intîxabatê me serkeftî bin. Di 2017 de yekem hilbijartinên şaredariyan û meclisê bajaran li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê hat li darxistin. Hilbijartinên got biryara îsal 2024 werin li darxistin piştî pijirandina peymana civakî ya nû got di 12 kanûna pêşîn a 2023 de ji aliyê Encumena Giştî ya Rêveberiya Xweser hat erê kirin. Li gorî wê li heft kantonan hilbijartin bêne li darxistin. Şopîner bawer dikin got êrişên Tirkiye astengiya serekî ye pêş cîbicîkirina biryara hilbijartinan. Zana Umer, dengê Amerîka. Qamişlo.